Havîn û zivistan, li deşt û li zozan, koçerên welatê me keriyê pez li pêş wan. Ji dîroka însaniyetê de şivanî û gavanî mesleka însanan bûye. Dem dem pêxembera jî şivanî kiriye, çawa ku pêxemberê me Hezretî Muhammed jî selama Xweda lê be, di ciwantiya xwe de pez çêrandiye û gotiye şivantî mesleka pêxembera ye. Xalê Hecî Mîrza jî li herêma Bota bi sala koçerî kiriye, rizqê xwe û malbata xwe ji şivantiyê bi dest kiriye. Di bernameya xwe ya vê hefteyê de em bûn mêvanê Xalê Hecî Mîrza. Li ser koçeriyê, zehmetî û xweşiya heyata koçera me xeber da. Xalê Hecî Mîrza tevlî zehmetiyên koçeriyê jî ew bi xwe û eşîreta xwe li ser rêya Îslamê meşandiye, xizmet ji bo Îslamê kiriye, xebata koçeriyê kiriye îbadet û heta niha jiyaye. Dê ka kerem kin li sohbeta me li jiyana koçera. Selama Xweda li ser temaşevanên me yî hêja be, gelî birayên me yî ezîz, em vê heftê li herêma Botanê li bajarê Sêrtê mêvanê Xalê Hecî Mîrza ne. Em ê ji Xalê Hecî Mîrza heyata wî înşallah jê bipirsin û di heyata wî de tiştê ku di serê wî de derbas bûne çi ne û ji van tiştê ku di serê wî de derbas bûne çi derza derxistiye û nesîhet û wesiyetê wî, tewsiyê wî ew ê li me çi bin înşallah em ê teva jê bipirsin. Belê lazim e ku em pêşî Xalê Hecî Mîrza bi we bidin naskirin kî ne û ji kê der hatine, zaroktiya wan, ciwantiya wan li kê der derbas bûye. Di dû re înşallah em ê li tewsiyê wî û li nesîhetê wî înşallah guhdarî bikin. Selam aleykum. Aleykum selam rehmetullahi ve berekatuh. Xalê Hecî me navê we got, me got Xalê Hecî Mîrza ye, em mêvanê wî ne. Ka Xalê Hecî Mîrza kî ye? Hûn bi me çawa xwe dikirin nas Hacî Mîrza ye, ez kurê Hacî Mehmed im. Hacî Mehmed kurê Mîrza Axa ye. Mîrza Axa kurê Temer e. Temer kurê Mîrzê ye. Mîrza kurê Eylês e. Eylas kurê Mîrzê ye. Mîrza kurê Birayîm e. Birayîm kurê Mîrzê ye. Bavê Nehê em ji Wêran şarê hatine. Belê. Heta bavê Neha hûn ji Heta bavê Nehê em bavê Nehê ji Wêran şarê em hatine. Belê. Em hatine Diyarbekirê. Mîrzaxayê Nehê, bavê Nehê hatiye Diyarbekirê ba Tamer Taşê Diyarbekirî, mezinê Diyarbekirê bûye li wê dê qîza Mîrzaxa dîtiye dewa qîzê kiriye qîza xwe nedayê. Qîza xwe nedayê li wê dê lev dane sarê sar şiyandine kotegî qîza wî bînin sar kuştine baz dane hatine Farqînê Farqînê hatine çûne Bilîsê. Çûne Bilîsê ba xanê Bilîsî xanê Bilîsî jî ew dakiriye qîza xwe dîsa nedayê we qîza wî xwestiya biraziyê wî bûye. Dîsa nedayê we derbas bûye di bewrariya re derbas bûye vî milê bota bavê nehê heta na em milê bota de bûne. Belê. Heta bavê pêncî Eylas Paşa paşatî jî milê bota de kiriye. Belê. Bavê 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 heftê. Belê. Bavê heftê Mîrza Eylas Paşa paşatî jî kiriye vî milê bota de. Em şengê bi tê de ne milê bota de ne êdî me koçerî kiriye ji Cezîrê bigire heta her Wanê. Heta her Wanê vî muhîtê de em çûne û hatine û tê de çûne û hatine û nava eşîra de û me eşîr nas kirin û em nav eşîra çûne û hatine û eşîrtiya xwe kirin û ka vêca çi meqamî kirine heta hatî dewra me. Dewra êdî dewra bavê min tê bîra min. Dewra bavê di hemî neyê bîra min, dewr vê dê dibihuriye, dewra bavê min tê bîra min. Tişta bavê min gotî min ji bavê xwe sa kirî. Bavê min bapîrê min Mîrzaxa bavê min û metka min tenê hebûne. Hacî Eyş metka min bî her du tenê hebûne. Her du tenê hebûne û bavê min bapîrê min miriyê bavê min hê zarok. Hê zarok miriye xalê bavê min bavê min birî ba xwe xweyî kiriye heta mezin bî keça xwe jî malê di dayê hên di jê di ca biye dema mezin biye biye mêr min di ca biye zarokê wî çêbûne jê di ca biye em vîca bavê min em deh kur çêbûne deh kur û 11 keç deh kur û 11 keç bavê min çar jin anîne. Maşallah. Eh, bavê min çar eh, bavê min 21 xwişk û biran. Eh, bavê min çar jin anîne, em deh bira bûne, 11 xweyê me jî hebûne. Em vê jî hat bî milê bota de çûn û hatin heta niha heta kedî dewra me de piştî bavê min hê bavê min sax birayê min Temer hebû. Temer û Ferman hebûn her du ji diya min bûn. Belê. Ez û her duyê dêkê bûn. Ez û her duyê dêkê bûn. Ji wa her diya êdî ew her du jî me eskerî kir ez hatim 60 50 yediyê de çûm eskerî 50 9ê de min teskeristan ez hatim piştî ez hatim ew her du jî emrê Xwedê olayê çêbû hatin kuştin. Her du çûn êdî ez ketim pêşiya vî miletî de. Pêşiya Didêriya eşîra Didêriya de ez ketim pêşiya eşîra Didêriya de ez pêşiya wa de bûme heta ev ola PKK çêbû em hatî Sêrtê. Heta em hatî Sêrtê jî ez tê de bûme. Olaya PKK PKK de êdî PKK digo wer bibe PKK çî dewletê digo wer bibe MÎT. Her diya ewî ew dal min dikir ewî ew dal min dikir. Yanî hûn koçeriyê dikin. Em koçer em xebata we ew e. Berê em koçer bûn gundê me hebû em dihatin zivistana dihatin gundê xwe xaniyê me hebûn em zozana diçûn zozana xwe zozana me li qezayê Wanê hebû em diçûn Wanê û em dihatin tê de bûn û ewa me zaf xweş bû eşîra me zaf nav eşîra Hemî de em serbest bûn. Çi serbest bûn heqsiziya me nedida ti kesî. Belê. Em eşîrek boş bûn jî lê me heqsizî neda ti kesî. Ti kesî heqsizî me çê me nedît. Ji Cizîrê bigir heta Wanê koçera û koliya olayî tê di bibana silahetçiyê wa ez bûm. Maşallah. Silahetçiyê wa ez bûm bi silahetê wa dikirin. Heta li Wanê carekî olayîk bû 18 zilam 18 zilam xanîkî de şewitandin. Şewitandin. Eşîrkê eşîrê dine baş. Nav eşîr du eşîra. Belê. 18 zilam xanî şewitandin. Em heta çûn Enqerê û waliyê Wanê û heta me ew silahet jî kir. Me ew silahet jî kir 800 xûna wa wa 18 zilama 5 milyon. Wê çaxî. Wî çaxî. 5 milyon bûn. Ew 5 milyon me 800 û 800 mih berxê wal ber. Me berdane ser hebûdin heta heta 5 milyon temam bûn. Belê. Heta 5 milyon temam bûn me dano xûna wa insana. Heta me ew sira hecî kirî. Îşê me elhemdullah eşîra me boş bû jî lê elhemdullah illa îşê me ev bû. Heqsiziya me neda ti kesî. Me heqsizî ti kesî nedikir. Qas misqal zirrê min nedişt tu neheqiya ti kesî eşîra me bigihîşt xelkî bigihîştayê min qîma xwe nedanî. Hemû sana eşîra bi dişon dihatin enaw hemî eşîra de em nav heşî eşîra de heta ham hatine vê sêrtê rojkî min dî yekî sê yekî qûrteranî hat ba min got Hacî Mîrza tî min got e got hala me gundiyê xwe hebû de kuştiye ez çûme Midyadê Midyadê min gotiye hûn nikarin bên silaheta me bikin gotiye qey Hacî Mîrza ne li wa dayê. Min got Hacî Mîrza kê gotiye hala Hacî Mîrza du dêrî ye. Nê silaheta silahetê dera hemî Hacî Mîrza dike. Hatin ba min ez çûm silaheta wan nebû. Qîma xwe nanî. Niyê qîma nebû silaheta wan nebû qîma xwe nanî. Vêca şingê bi sirtê de bûne. Vêca sirtê dewletê digot were bibe mît. Yanî ewa we koçeriya we ji ber PKK û dewletê qediya. Belê. Hûn ji wê derên dî hatin Belê em hatin em hatin gund sala olaya ero çê bî em hingê zozana bûn. Em zozana payîzê hatin gund em wê zivistanê man gund pezê me nehat firotin man em man gund heta biharê dewletê digot min dewer bibe mît mîtîtiya me bike PKK digot were here Sêrtê Milet berhev kê, qunuşmê bikê, heş teqalîk desta di me yê min digot dewletê min bikuşe, digot bira dewlet te bikuşe, navê te yê ji te re bimîne bes ê. Navê ji te re bimîne bes ê, dewlet te bikuşe, navê ji te re bimîne bes ê. Wî ez hatim Sêrtê, elhemdê Xwedê, kerema Xwedê, Xwedê destê kerema xwe ba me vekir, me ne ew kir, ne ew kir. Me ne ew kir, ne ew kir, Xwedê em gihîştandin. Em gihîştandin derek derek em bigihîşin Xwedê înşallah. Înşallah. Derek em bigihîşin Xwedê, Xwedê em em gihîştandin wê wê derecê. Xwedê me şaş neke înşallah. Amîn. Em qasek ji me behsa koçeriyê bikin. Yanî koçer wekî seyaha digerin. Yanî wekî berî vêke te got em diçûn Wanê û vê vê herêmê hûn pir digeriyan. Em Em ha em diçûn, em dihatin bihara em diçûn Bewrarya. Gundê me hebû, gundê me mezra gundê Seydayê Mele Mihemê Zevşkakî bû. Seyda zaf muderesî dikir, mudereskî zaf tam ji bo Xwedê bû. Mudereskî wisa ji bo Xwedê bû. Em zivistana li wê dê bûn, zivistana her ro du feqi dihatin ba me ratib dibirin, dema em diçûn feqi zêde dikirin. Di dema hûn têne feqa zêde dikin. Feqê min zêde qene ratibê wa hebin. Gundiya hemî jî ratib didan têra feqê wî nedikirin. Vêca dema em diçûn gund zivistanê em havînê çûn zozana dema havînê em dihatin gund zivistanê em dihatin gund feqê xwe zêde dikirin her roj du feq dihatin ba me ratib dibirin. Mamosta dîsa em baliyê alima û dîndara û şêxa bûn em baliyê mala Şêx Huseyîn bûn. Şêx Huseyînê Basretî. Ratib çi ye ji bo ê ku em Ratib ji bo yê xwarin me dida wa, me nan û panîr me berhev dikir me dida wa dibirin dixwarin feqa. Ji bo yê firavîna mesela êmekê we nava rojê. Tayin ne? Tayin nan û panîr. Nan û panîr. Me dihatin me ji nav mala ew nedigeriyan dema dihatin me ji nav mala dida hebû din me dianî dikir çeltekî de me teşî dikir wa dibirin diçûn dixwarin. Dibû yemekê wayî nava rojê ji ba me diçû. Û heta biharê dema dibû bihar nîsanê me êdî bar dikir em dihatin ero em diçûn Bewrarya. Bewrarya milketa me hebû. Erdê me hebû em tê de bûn me çadirê xwe tê de vedidan. Çadira melayê me hebû. Feqê me hebûn bîste feqê melayê me hebûn feqê xwe dikirin çadira melayê me hebû û çadira melê mala melê başqe bû çadirek mezin hebû ew ji bo camiyê bû. Hem feqa tê de dixwend tê de radizan hem me tê de cemaet dikir. Melayê me hebûn em meh û nîvê diman wê derê. Meh û nîvê em diman wê derê piştî wê dê em diçûn melayê me Extiyarê me, pîrekê extiyar û zilamê extiyar û konê me, çadirê me hemî diman wê derê. Em ji wê derê rê diketin, deh roja her ro me bar dikir heta em çûn ser dozana xwe em diçûn Kavaşê. Em çiyan çayê pişta Kavaşê. Neqeba Kavaşê û Baxçe Sarayê û Şaxê de, Şetaxê de. Em wê erayê de wî çayê de em diman, em di meha diman. Heta payîza dîsa dêrand em dihatin ba melayê xwe em dîsa me hûnî wê diman li wê derê me hûnî wê em diman li wê derê Melûm min milet zengîn bû hebû hine hebûn 4-5 zika didan. Zikatik xwe didan feqa yek didan melê 60 70 80 pez melê re dan. Zikate zikat digihîşt diget melî û hebû 10-15 zikat ji feqa re jî dihatin. Feqayê zade biharê dema em ji ba feqarê diketin em çû zozana hin hebûn gelê hebûn 60 70 malî herekê serê malê Karek dida. Karekî salê dida, berdan ser hebû di zilamkî extiyar hebû jêr xitime dixwendin, zilîm ji wan re xweyî dikir û yê dixwand yê di payîzê difotin dîsa re feqar xwe wele vedikirin. Belê. Em welê illa baliyê şêxa û alima û awa vebûn. Elhemdullah illa a me em baliyê wa vebûn. Em ne koçerê cahil bûn. Eşîrek hebû ewa ew eşîran bi gotî 18 zilam kuştinê. Carê dema li pêşiya me rê diketin riya me wek bû dema dihatin miletê gunda pezê xwe dikirin gunda de hingî diçûn pezê wan didizîn dianîn. Pezê wan ji kotekî jê distan didizîn dianîn. Xwedî belayî kirina va di bîra min de va heftî zilam zêde jê bû dikuşt. Wisa bela ketina wan bi xwe bi xwe de. Lê elhemdulillah ya me tiştê wisa tune bûn. Me tu car ne diziya xelkê dikirin, me ne malê xelkê dixwar, me ne neheqî li xelkê dikir. Em ser gund kir biboriyana dexlê wî bihata çêrandin min ê heqê wî bidayê. Konê reş bûn. Konê reş bûn me çê dikirin. Eynî pîrekê me ew kon çê dikirin. Me çê dikirin ser pezê me bûn, pezê me zivistanê tê de bûn. Yanî ne em bana mala me bana miletê me de hemî jî kona de bûn. Belê. Wa çadirê reş de bûn. Pezê wa jî û malê wa jî. Lê ya me. Sale wext. E, sale wext. Lê ya me xaniyê me hebû. Zivistanê em xaniya de bû. Pezê me dîsa çadira de bû, çadirê reş de bû. Heta biharî, biharî dema em diçûn me ew çadirê datîniyan me datîniyan gund kîwa û em diman wê dirê heta çadirê me dîsa hebûn. Çadirê me xwe hebûn, me bar dikirin, me xwe re dibin, xwe re dianîn. Em belkî warî datin ya me çadira xwe vedida û Dawarê me hebû, hêstirê me hebûn, mehînê me hebûn, hespê me hebûn. Me bar dikirin me da dinya em diçûn dihatin waro waro em diçûn em dihatin. Heyata me xweş bû. Me sê çar sala ez mam gund de me cot kir. Me gund cotê hêstira kir me cot kir. Me li bolû bû baz da me nikarî dîmatiyê bikî. Me dîn koçeriya me ji wê rehettir. Em medî koçeriya hem ji wê rehettir û hem ji wê menfîettir. Hem malê dinyayê çêtir bû dihat û hem rehetiya me çêtir tê de hebû. Me dev jê berda em dîsa çûn zozan. Belê senetê senetê ku pêxemberê me kiriye şivanî. Şivanî. Belê belê şivanî bû em şivanê xwe bûn her kesî şivanê heçî pezê wî heba zarokê wî tune bûna şivanê şivan digirt. Belê. Şivan digirt heq didayê. Melî diçûn û dihatin heta em zûzana olaya PKK çêbû. A Erohê. Em li zûzana bûn, em li Kabaşê bûn. Ola degir ero dest pê kir. Heta ero dest pê kir sibê ez û birayê xwe em çûn herin ser cadê em ê biçana Wanê me dî beledî başxaniyê Baxçesarayê hat. Ew jî wê erebê de ye. Em ketin dî gola şevê de hal mesele ev tişta hanê çêbûye. Em çûn Kavaşê, cendirme qultan yê Kavaşê yanî ewî jî wisa dizanî min jî wisa dizanî. Vê olayê bikin nikan bimînin Tirkiyeyê de. Yanî me jî wisa dizanî ji min pirsî got bu olayê yapse eynî gêceden ya Iraqe ya Sûriye gida bilin bî. Gola gida mes. Erebeyle gida bili ama Şirnex onu onundadır, Cizîr onundadır. Silopiya onundadır. Erebe erebeyle gitse bu kadar şar onların onundadır. Yaya gitse yetişmiyor. Yaya gitse yetişmez. Yaya gitse yetişmez. Onu da öyle biliyordu bu olay yapsa bu olay yapsa Türkiye'de kala bile kala bilemeyecek. Ben de öyle biliyordum. Ev xeberdan nava te qumandar da. Qumandar da baz ve. Min jî wisa dizanî Heta paşî dema em hatin vê ca zivistanê meh û nîv jî çû hê nehatî ba me. Paşî hatin ba me ca ewa ew dal min kir ewa ew dal min kir milê nêrî ez nikam koçeriyê bikim. Ez hema min pezê xwe firot ez hatim Sêrtê rûniştim. Me ev xanî ev xanî ya me kerî bûn me ev xanî payîzê kerî bûn. Em ba di sêrdê rûniştin em ê bija şingî bi sêrdê de ne. Di wextê koçeriyê de rojê we îbadetê we we çawa derbas dikir? Yani îro yani îbadetê me vê rehet e lê îşek pir rehet nîne te dî peykirina pes. Malûm e te dî em ê bêjin kesî ne mêşker tune ba ew ne weye hebûn ne mêşker hebûn lê ekseriyê wan mêşker bûn mêşa xwe dikirin û hekî mêşik wa şivan bana mêşik wa lê biçana biçana nexwe me dîsa mêşa xwe dikir û me dîsa taetê xwe dikir û melayê me hebû manû xulbil me nediket me xulbe bikirana. Xwe nediket lê melayê me hebû feqê me hebûn em nav alima de bûn. Me mêjê xwe dikirin, me tu car terka mêjê xwe nekiriye. Ne mêjê xwe ne rojê xwe. Rojiya Remezanê we got Rojiya Remezanê. Min. Rojiya Remezanê di havînê de we çawa derbas tê bîna te? Me derbas dikir ez ez hê gênc bûm ne mezin bûm. 10, 12, 13, 14 saliya hebûm a tune bûm Remezan bû em rêbarê jî diçûn. Rêbarê jî diçûn. Ava me jî meşkê de bû milê me ve bû. Mastê me jî milê me ve bû, xana me jî milê me ve bû û em bi rojî bûn. Em êvarê diçûn guhorê difitirîn û heta guhora xewa sibê em vêca diçûn me paşîva xwe jî dixwar em dîsa rojî bûn me roja xwe nedixwar. Belê. Me roja xwe digirt. Yanî eşîra me hemî welê bûn. Em bezî estinê berê hemî welê bûn. Te dî malûm hin hebûn hemî ne wek hev dibûn hebûn dixwarin jî. Yanî ne hemî dixwarin. Rojê wisa zehmet bana. Rojê wisa eziyet bana ew roj dixwarin. Mela heta dema em ji berwa ya rê diketan ya deh heta roja dehê her ro me bar dikir. Digo hûn dikarin va rojiya bixwin, hûn dikarin bixwin paşê bigir. Belê. Rojiya hûn dikarin bixwin, hûn seferê de ne. Hûn seferê de ne hûn dikarin bixwin. Hûn dikarin niha bixwin bixwin lê paşê hûn rojê xwe qeza kin û bigirin. Me hin xwarin û me dîsa me digirtin. Lê ne hemî. Hin erdê zav eziyetê û hebû me xwarin dema em diketin bilindayê erdê honik bû xweş bû me êdî nedixwarin. Ji em hatin vê dê li vê dê jî dewlet zav ma me be. Zav ez birim û anîm û û mîtbûyî mîtîtî û filan û ez bikim ez birim û anîm û kirin nekirin ne alayê qumtanî ne emniyet emniyet gezrî teşkîlatê kirin nekirin ez dibirim û dianîm û filan û ew dikirim û kirin nekirin me tu tişt elhemda neketim nav wî şiwayê. Min ji wê nedikir min ji xwedê nedwîrî bikî. Derengî şevê bû ez mal bûm min diya layê qumtanî telefon da min. Lê qumtanî telefon da min. Got ka were vê dî. Ka were vê dî me ez çûm min texsî xwest ez çûm bal. Got me got got ji filan çiyayî ew çiya memleketê me de bû. Ji filan çiyayî ji ba PKK mektûb kêşter bê. Heçî vê mektûbê ji te re bîne divê tu wî bigirî. Min got bila. Ja heywanê we çend hev hebûn yanî we zor e çunkî ku wan ji cîkî divî cîkî di derbasbûnê de têdî erd hene şûbû hene tişt Nasî bû em nasî bû hin hebûn 400 pezî û heyî 500 pezî û heyî hin heyî 100 heyî hin heyî 200 heyî hin heyî 300 heyî meselê gora Bi hev re bûn yan em hewle bije em du mal an sê mal me pezê xwe berdan nav hebû de heta dibû kerî Heta me dikarî tev de îdare bikî. Heta me tev îdare dikir du mal, sê mal, çar mal canan ketin tev de. Heta me tev de îdare dikir em ê bihara pezê xwe em ê rê kevin her roj em ê darkin barkin em ê herin derkê deynin em ê konê xwe vedin û çadirê xwe vedin û em ê pezê xwe bidoşin û em ê penîrê xwe çêkin û û penîrkerê me hebûn mala me bû her roj penîrê me dikişandin. Wê panîrê me bikirin û siba panîrê me bikişînin bikirin herin û em ê wê şevê mînin li wê dê em ê sibeyê barkin herin derek dideynin. Welê heta em herin Bewrarya. Em hat Bewrarya em meh û nîvê diman Bewrarya. Milkiyeta me hebû ser erdê me bû em ser erdê xwe bû. Navê erdê me Deşta Rava bû. Deşta Rava bû em tê de diman. Niha jî ya me ye me tapî kirî niha jî ya me ye. Niha jî. Deşta Rava baliyê qezayê bû Bewrarya. Baliyê qeza Bewrarya bû. Cihê wê dê herikor hebû. Pişta me herikor hebû ya Garisa bû. Garsa koçer bûn ew jî tê de bûn ya garsa bû her kur ya garsa bû çemê garê ya batiya bû ya keça bû û vî milî wê ca ya kûliya bû ya bewrar ya gunda bû. Wisa tê de diman em meh û nîvê diman li wê derê piştî meh û nîvê em diçûn pez me dibir em çûn zozana ema extiyarê me û konê me û melayê me û feqih hemî diman li wê derê ew diman li wê derê em diçûn zozana du meha. Em du meha di ma zozana du mehê havînê. Em du meha di ma zozana em dihatin dîsa em du meh û nîva di mal wê dê em koçer di dêrtî hemî li ba hev dibûn. Em hemî li ba hev dibûn meselê olayêkên me çê bibana ne me mesrefek bidana dewletê a meselê me xûna olayê biba me tiştek bidana filan me li wê dê bêş dikir me ew pere pas dihêşmart. Me davê serê pêz deqe ne neheqî li kes nebe. Me davê serê pêz meselê min 20 pas hebûn gora pasê xwe da te sat hebû te li gora pasê xwe da. Me wisa çêdî. We zekatê xwe dida ê Zekat gundê xwe dora xwe ya belê we zekatê zekat çawa dida? zekat ji xwe yê zekat yê heçî du zekat bidana ji du zekata ev rast hema hecî du zekat hina pênc jî didan sisê jî didan çar jî didan. Yek didan melê yek dan feqa Yê di ka feqîrê me kî bû me dano. Melê feqîrê dora we. Feqîr ew feqîrê eşîra me kî bûn me dano. Hûn çend mal bûn eşîra we wê Eşîra me 300 400 mal hebûn. Maşallah. Belê. 300 400 mal. Em 400 mal hebûn. Yanî hûn tev hev ra bûn. Em tev hev ra bûn. Biharê em ji wê dê dema em birê diketin ji Cizîrê, ji Cizîrê, ji Sêrtê, ji wê dê Mêrdînê, ji kê dê bihatana. Em dihatin wê dê digihîştin hebû din Bewrarya. Em digihîştin hebû din melayê me û extiyarê me di mal wê derê heta em diçûn zozana em tev de diçûn zozana û em tev de dadgeriyan dihatin em dîsa dihatin wê dê me li bi hebû dadiniya me û niyet man bi hebû din em bêja rê diketin her keskî me ji xwe re kê dê yê erdê wî tineyê ji kê dê erd xwedi bikirana ji gunda xwedi bikirana wê biça biça wê derê. Ê yanî 300 400 mal pezê wan tev bigihîje hev. Te bi hev re diçû pez? Berê hev re çû. Hev re çû. Dû hev. Berê hev mesela dû hev diçû mesela diçû erdê wê fara bû erdê wê ne wisa hema mesela wek em ê bêjin weke sûka Sêrtê bû. Belê. Erd fara bû. Erd fara bû. Çiya bûn erd fara bû çiya bûn tê de bû. Belê. Çend sal e we dev ji koçeriyê berdayê? Me 80 84 tê de me dev jê berdayê. Piştî 84 tê we dev jê berdayê. Belê. Hê jî kes dewam dike koçeriyê alî. Ew niha jî niha jî hin hin malê we hin vê dê hin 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 koçer in. Hin mala xaniyê we he keriyê li vê dê hin koçerê we dîsa koçer in pezê we he ya pezê we hina zaf e. Mala bin hezar pez yê re tuneyî tune ne. Hûn qe bêriya wî zemanî dikin, koçeriya xwe dikin, cana kurim tên we ya na? He? Hûn qe bêriya wan dema. Ne dibêjim te em sê çar sala man gund de me cûd kir. Koçerî xweştir bû me dev ji gund berdam dîsa çûn koçeriyê. Vêga îmkan hebe hûn ê ravin? Na wala niha no. Niha êdî ji xwe zarokê me nizanin pê xwe yê. Ez zarok ji xwe nikarim. Ji xwe nizanin pê xwe yê ne. Ne mesela yekî wek min bi dîtî bi ji xwe nizanin pê xwe yê nizanin pas çawa yê çawa xwe yê çawa wek. Zarokê me emî jî şivanî nekiriye pas nedîtî. Mehmed pas dîtiye wî şivantî kiriye û Evramî jî Evramiyan evê niha bi dûrê xistê ewî jî şivantî nekiriye. Di wexta we de zarok diçûn mekteba? Çawa wan Na li mektebe Mihemed mişiyan mektebê. Mişiyan mektebê mala xalî wî li vê dê bû. Mihemed ê mezin e. Mihemed yê mezin e. Mala xalî vê dê bû me wişand vê derê evî îlk xwend û te jî salek xwend ez û biraziyê xwe em şîrîkê hev dibûn em ji hev cida bûn min dîsa anî kir şivan. Lê Evdirehman bi da xwendin Evdirehmî şivanî nekir. Çima Mihemed ji mektebê derxist? Mihemed ez ji biraziyê xwe cida bûm. Ez û biraziyê xwe ez û biraziyê min zarê we her du birayê min î min gotî hatine kuştin. Zarê we li ba min bûn yekî pênc kur hebûn yekî çar kur hebûn. Li ba min bûn ewa dikir dema em şev diça bûn kesî min nema min Mehmed mektebê derêxist me anî kir şivan. Me anî kir şivan. Çend zariyê te hene? Zarê min pênc kurê me hene û û. Heşt keçê me hene. Yanî. Belê. Ê hinkî behsa zewaca xwe bike. Wê wî zema hûn wextê zaroktiya xwe de ciwantiya xwe de jî hûn koçer bûn. Ji bav û kal de ji hûn koçer. Belê belê em koçer bûne em koçer bûne em ji bavê me em hê bavê me sax em ji hev cida bûn em çar dê bûn bavê me çar jin hebûn em bûn çar mal. Belê. Em bûn çar mal. Her her jinbavek min yekê kurik tenê hebû lê bayê bi her du jinbavê min jî û diya min jî her yekê sê kurê wan hebûn. Belê. Koçer yanî xelqê koçer gavê ku yekî wanî were zewacê qîz ji hev tînin ya der û dor jî Belê belê tê ba wan ew diçin bal kê. Belê belê eşîrê başqe başî Wê biçana qîz bidîtana, bixwestana, biça şîranca wê bixwarana, heta biça daweta wê bikira û bianiyana, bihatana û ji nav hev de jî me ji hev bixwestana, me yê dîsa eynî werê çêkirana. Dawetê wê çaxê çawa bûn yanî? Dawetê me, dawetê me jin û mêr nav hev de bûn. Heta ket wextê min de. Beriya we jin û mêr nav hev de bûn? Jin û mêr nav hev de bûn, wextê min de jî nav hev de bûn. Dema ket wextê min de melakê me hebû di gundê Seytara wî niha li Stenbolê. Ewî got heram e. Dema got heram e min rabû men awa jê bike. Min nehişt êdî jin û mêr nav hev de bireqesin. Min ji nav hev kir bû edet nav me de bû edet êdî tu kesî jin û mêr nediketin destê hev de. Wesê bû edet nav me de heta em hatin rûniştin. Em vê sêrtê jî hê ev mesela îslametiyê me fêm nekirî jî Xêlî Evdirehmîn me kir mirtib anîn min nehişt. Mirtib anî dihol û zirna anîn min nehişt. Me ziviran min şand erbane anî min nehişt jin û mêr bikevin destê hev de. Ez hatim vê derê pîreka pîrekê me yê koçera yê koçera lê çend eşiyê dijî hebûn yê başî diçûn îş diçûn Dexel didiyan diçû xizmeta xelkê dikirin û diçûn sûkê û berdayî û bêçarşe filan min raşt kopakî û ez ketim nav malê. Min got pîreka bêçarşe derkeve ez gihîştim min da tîngeyê. Min da tîngeyê min meneh kir min nehişt pîrekê heke bê sûkê çarşeblî bê sûkê bê çarşeb jî bê sûkê qîma min nedat. Bila mêrê xwe re here mêrê xwe re were ew bike bê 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 mêr û bê çarşev bê sûkê bigere ez qîma xwe nayînim. Dema min dîtî min datin yanî dema min datinê bêje tirsiyan xwe vedan kes nedat. Heta carkê yek hat got bik wele pîrekek çû filan derê nîstka bidirû. Çû nîstka bidirû min texsî girt ez çûm. Texsiya min hazir bû ez çûm. Ez çûm wê derê dema çûm pîrekê gundî hat pêşiya min got ku Hacî Xwedê ji te razî bi televîzyon kê nedî. Dema çûm min nas kir. Min got xwe mala televîzyon kê nade. Min got ne bavê wê heye, ne birayê wê heye, ne mêrê wê heye, ne kurê wê heye. Kurekî heye zarokê em mecbûr e kesî wê tune em mecbûr e bê kurkê xwe xweyîkê. Min got lazim be ez jî yardima wê bikim ez jî tişkî bidim wê. Ez wê pîrekê nadim. Min lê neda zatim. Lê hin hebûn pezê wan hebû pezê wan zeh bû meter tî şîr dikirin dibirin malo malo digeran difirotin min ez çûm min didîtin min şîrê wan dirijan min da tinyanê min şîrê wan dirijan min nedişt me nekir min nehişt kes bigere. Min nehişt kes êdî pîrek jî nava sûkê bigere. Heta mesela PKK çêbû PKK tê di zêde bû êdî PKK îş xira kir. Cîrantiya wî zemanî çawa bû? Yanî îro di bînakî de deriyê wan li hev dinêrin hev nas nakin. Cîrantî jî ew bû mesele miletê me hingî te dî meşvêkê hev nas dikir. Em bihara meh û nîvê diman ba hebû din bewrariya. Em payîzê jî meh û nîvê diman ba hebû din heta me hev di nas dikir. Nexwe belkî me hev nas nekiran. Belkî me hev nas nekir. Em diman ba hebû din. Me hev û dijberê wekî nas dikir. Em wê meh û nîvê biharê, meh û nîvê payîzê em di ma nav hev û didem hemî nav hev û dide bûn û vêca melûm em bavik bavik bûn û qebîle qebîle bûn û û me hev û di nas dikir û em hatin bajêr niha a te dî dema hatin bajêr min te dî me xwe qeseda pîreka kir. Me hingî pîrek badan dema em hatin bajêr me pîrek badan. Gelira me ev bû bihara Me pasê xwe didû di panîrkerê me her şev mala me de bû. Her sibbe panîr me dikişand danî bajêr. E. Şer menfîeta xwe, wî jî karê xwe tê dîte. Penîr me dikişand, me bihara zaf pere diketin destê me de. Heta havînê dema dibû havîn me êdî nedifirot, me hildanî. Me dikir eyara de. Me dikir eyara pêzê me hildanî heta payîzê, payîzê yê zêde bana me difirot. Yê din me ji xwe re hildanî me dixwar heta dibû bihar. Em hatin Sêrtê. Piştî piştî hûn hatin Sêrtê hûn çi xebitîn? Ewil dema em hatin Sêrtê me bêsirî xweyî dikirin. Dîsa heywan Heywan me xweyî dikirin me dikirin axura de û û me xweyî dikirin heta bêsirî dibûn heta goşt digirtin û me difirotin û me ew dikirin. Piştî hingî me cana pez dikirî dibir zozana. Pezê stewr. Pezê nêr. Me dikirî dibir zozana heta payîzê me difirot û filan heta wilî me êdî me hew karî bikî ev zarokê şibandî dikirin mezin bûn ew bûn û yê dijî nidizanîn xweyî me dev jî berdan. Vêgandî hûn tişkî xweyî nakin? Na na tu pezê xweyî nakin. Belê. Ê çawa rojê te çawa derbas dibin? Siheta te li cihê înşala? Roja me roja me elhemdulillah ez baş bûm min hat edî melûm me extiyar bûm me êdî ez felc bûm me ev milê ev milê min ê rastî ev felc bûm me. Niha baş e îdareyê te dî ez mêja nîro ya esrê diçim camiyê dikarim herim camiyê. Belê. Ez bi hersê mêjî de nikarim herim. Ez kotek e wa mêja jî diçim û têm. Em nigê min seqet e û ew destê min jî seqet e. Ez nikarim herim werim. Nexwe elhemdulillah em hê koçer jî ha wextê em wê me hûnî wê diman wê dirê hûnê çadiran me lê hebû 500 cemaet me mêjê xwe dikir. Xwedê dema kurxaletkî me hebû ew ne hazir bana banga siba me dida. Banga siba me dida tesbîhê me dixwendin lê dema ew kurxalê me hebane ewî ji Quran xwendibû. Min Quran nexwendibû hingî lê ewî xwendibû. Ewî dikir dema ew ne hazir bana tedî feqe ev îşê xwe meşgûl bûn me me muezinî dikir. Ev cilê li ser te cilê wey ku ji hêj Koçeriyê têne şaşka serê te jî. Eynî cilê me koçeriyê eynî cilê me koçeriyê ne yê min hakî bûn mesele lê yê gêncan ne. Belê ê gênc ê gênca ew başqa bû başqa bû. Ewil ji xwe şar û şabik bûn. Ev şewlarê hacî tune bûn. Şar û şabik ew çê dikirin. Misilmênî hebûn misilman bûbûn eva hê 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 firle çê dikirin û misilman jî bûbûn. Çi dikirin me şernex û ero şal bûn me li xwe dikirin me dikirîn me dibir me li xwe dikirin dema vêca ew jî kêm bûn hema vê carê şewlal bûn şewlal bûn şewlal xwe dikirin. Cilê pîreka çawa bûn wan te got min digot bira çarşev li xwe kin. Cilê pîreka beriya hê em koçer em koçer ketanê Pîrekê me neh metro bû. Maşallah. Neh metro bûn. Sê teyşa hev û dibi didiyan ber hev û di dibirin, duta dikirin, didan serê xwe, pora wa tu derê wa xuya nedikir. Ew lîbasa ku ew ê serê xwe girê dana neh metre bû. Neh neh metre bû. Neh metre ketan. Ev ev tanek e. Neh metre ketan bûn û xeftanê wa jî wiha wekî wî. Wek wî kurkê min. Li xwe dikirin, xeftan bû li xwe dikirin. Dema pîrekek bi hemle bana mala me illa xerîb tune bana jî xwe mal milet tê de hebû. Mala me milet tê de hebû pîrek nedihat derê me re wisa heya hebû berê ewil. Pîrek nedihat derê mala me re nediborî. Pîrekek bi hemle bana Dema çav te biketana wî dest bavê te xebtanê xwe bigirtana ser hemla xwe deqene xwe nebîne. Pîrekî dest nediavît misîn nediçû dest mêjî. Biçana wê misînê xwe biya bin xebtanê xwe de veşartana biçana. Yanî wisa heya hebû. Ewil nav me de wisa heya hebû. Ê ka bi îro ra muqayese Îro îro tune, îro tune. Tu tişt tune. Tu tişt tune. Tu tişt tune. We di wextê ku we zarokê xwe mezin kir, hûn çi nesîheta li wan dikin? We bi çi awayî wan mezin kir di zarokê xwe rêya îslamiyetê de? Xal û xulam her kes wek ewa xwe bû. Meselê yê min elhemdullah min dizanî. Min dizanî ewa zaroka wê ji qiyametê ji me bê xwestin. Min ji alima saet kir ez zav meseleyekê min heye dibê padşakî kafira mesajek mesajek ji padşahê îslamê re şand got tişt çi ye nîv tişt çi ye û ne tişt çi ye tu cewaba wê ji min re bişeyînî. Ja padşah jî nizanî hewaleyê Îmamê Newewî kir. Got Îmamê Newewî got divê em vê tiştê qarşî vî kafirî nedin em ê mehcûb bibin em ê em ê em ê mesûl bimînin. Îmamê Îmamê Newewî got got yekî zana be û guhdar be. Got ew ew temam e ew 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 tişt e. Ku yekî nezan be lê guhdar be. Nizane lê mo dibêjê guh didim û. Eh, dike ew nîv tişt e. Ku yekî nezan be û ne guhdar be ku ew ne tu tişt e. Belê. Eh, bîja elhemdulillah ez guhdara bûm. Eh, ez nezana bûm jî lê ez guhdara bûm. Min guh dida alima. Min guh da alima. Xwedê qîza min î ewil anha pîreka biraziyê min e. Sala Mehmedê min kurê min me zewicandî mêş kir Hacî Tehan birayê min î mezin bû Xwedê rehma xwe lê bike. Li mala me bû qîzika min mêş kir got maşallah wele wedîan e wekî pîreka mêş dike. Êdî pîreka mêş dike wisa sivik sivik mêş dikirin sicûde û rûyê xwe mesela şev ferq nedikirin. Ya keçika min ne wisa mêş kir got wele wedîan e wekî Pîreka mêj dike. Min got Ayşe Hanım min got tembiya mir serê min got min wisa gotiye. Vî carî hin hebûn zarok ve hebûn mêşî nedikirin. Yek cîranê me bû pismamê me bû. Cîranê me bû li ber berxa bû. Sibê berxa din ser avê ez çûm nav berxa nav berxa bal çikare pêça da dest min. Çikare pêça da dest min. Min got le çikare te venaxwim. Got çima çima ma te venaxwî min got tu mêj nagî dilê min naçe çikara te vexwim tu mêj nagî çikara te herame çikara te venaxwim. Got tu ser wê çikara min venaxwî min got ya ser wê venaxwim te çi bikirî. Rabû dest mêjê kir. Maşallah. Dest mêjê kir. Elhamdulillah em koçeriya xwe de jî em baliyê şêxa û alima bûn em mêşker bûn. Di dêrtî hemî jî lê malûm min te dî em bêjin insan boş bûn. 200 mal hebû va 200 mal wê 200 300 400 mal hebû. Wê paşê 400 mal jî çêbû. Aniha di dêrî dêrî yê dera ve hemî kevin ser hebû de 1000 mal jî zêde ye. Belê. Birê mesela em yek mal bûn. Bavê min em yek mal bûn. Em niha se mal jî zêde ne. Dê roj bavê min em 170 erkek hene. Maşallah. 170 em ji bavê me hene. Melûm e dedî zêde bûye. Bi zariya û bi torina û Ev torina û filana û zaroka û meselê erkek kişîle. Belê. Navê Dûderiyê ji ku dertê? Navê Dûderiyê em nizanin ev ez dibêjim ew Mîrzaxa ye ez dibêjim Rindik gundkî Wêran şarê. Ji wê dê em dibêjin Mîrzaxayê ewil bê Mîrzaxayê Rindikî, Mîrzayê Rindikî. Û ji wê dê hatiye. Vî carê ev di dêrtî mayî pê ve ez nizanim. Carekî el Îdilê bû. Belê. Îdil qezayê el Îdilê bû. Hezex. Hezex. Erê. El Hezexê bû. Yekî hat gund bû alê Yûzbaşî gotî bila bê vê derê. Zilamkî mey di dêrî li ba min bû. Got got hacî alê wê pirsgê ji te bike. Te tiştine wê pirsgê ji te bike. Min got de dilî min dariya çûm bal. Got hûn ji ku hatine? Min got mal û mesele ha û ha û ha û ha ma jê re got. Got na hûn vî milê Mêrdînê şikeftekî hebûye du deriyê wê hebûne. Yanî mixarekî mezin hebûye du deriyê wê hebûne ji ber wê kê dibêjin we du dêrî. E got el wê dê olayî çêbûye we bar kiribûn derbas bûne çûne bota ji ber wê kê dibêjin we du dêrî. Evî meselê wisa got. Evî jî wisa ka fêm kiribû çi fêm kiribû. Na meselê bîra me de ev va neh bavê ev va neh bavê ez bêjim de meselê em misilman bûne elhamdulillah. Xwedê ji we razî be di dawiyê de hûn çi dikarin ji li me nesîheta bikin û hûn çi dixwazin bêjin? Nesîhet? Hesret em hat karin te dî em. Ewil de jî nav elema de bûn, bija niha em nav tam misilmanî taze de ne. Me ji xwe re girtinê, me girtinê. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de Tewbe Sûresî ayat 111 Dibê Bismillahirrahmanirrahim İnnallaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenneh yuqatilune fi sebilillah feyaqtulune ve yuqtelune wa'dun aleyhi haqqun fi tevrati vel incili vel Kur'an ve men evfa bi ahdi minallahi festebşiru bi bey'ikumul lezi bey'tu bihi ve zalike huvel fewzul azim. Xwedê Teala emrê me dike dibê me İnnallaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emwalehum min malê we bi canê we bi cennetê ji we kiriye. Malê we bi canê we bi cennetê ji we kiriye. Belê em ê micarkê got melakê min got eva Xwedê neha gotiye ku belê min got eva em ê malê xwe bidin min got dibê me canê we jî kiriye. Em ê canê xwe çawa bidin? Em canê xwe jî bidin. Û ne Xwedê bike te mala Hacî Mehmed hemî bidî kuştin. Wî melê wisa got Hacî Mehmed bavê min e. Pismamê me ye. Min gotî min got mela ku min got ez ê vê jî cewaba te bidim. Min got Xwedayê me dibêje la yukellifullahu nefsen îlla wus'aha. Dibê ez barê ji qeweta we zêdir we nakim. Xwedê nabêje dest bavê keleşkokî her vê alayê bistînê. Pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam heta qeweta wî çê nebû, heta ji Mekkê hicret kir çû Medînê, heta Medînê jî 13 sal borîn heta qeweta wî çê nebû, nikarî herbê bi kafira re bikî. Xwedê jî ew lê nedigirt. Dema em bikaribin, Xwedê dibêje canê xwe bide. Dema em bikaribin Xwedê jî dibêje Xwedê. Ema malê me, em dikarin malê xwe bidin lê canê xwe heta em bikaribin, em bikaribin canê xwe jî bidin. Welê ji havayê da. Îca Xwedê Teala dibê malê û canê bi cennet jî we kiriye. Yuqatilûne fî sebîlillah. Qîtalê bike, herbê bike riya Xwedê de. Riya Xwedê de herbê bike. Feyaqtulûne ve yuqtelûne. Xelkê jî bikuşin, xwe jî bide kuştin. Riya Xwedê de. Xelkê jî xwe jî bide kuştin û xelkê jî bikuje. Wa'dun aleyhi hequn fi Tewrati wel Încîlî wel Quran. Wa'da Xwedê bi heq e, ev tişta hat Tewratê de jî heye, Încîlê de jî heye, Quranê de jî heye. Ve men evfa bi'ehdihi minallahi festebşiru bey'atu bihi ve zalikel fewzul ezîm. Hûn vê bi bazar hane bi kê re dikin? Xwedê Teala dibêje. Hûn vê bi bazar hane kê re, vê bi bazar hane min re dikin. Xwedê ev tişt gotin me ji me xwestine. Xwedê Teala dibêje Qur'ana Kerîm de dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum em tedxulul cennete ve lemma yetikum meselul lezine xalew min qablikum mesetumul bessa'u ve derra'u ve zulzile hatta yekule rasulu ve lezine amenu ma'ahu meta nasrullahi ela ine nasrullahil qarib. Dibê dibê hûn hesîb dikin hûn ê herin cennetê. Heta hûn nexweşiya, tengiya, birçîbûniya ewa nebînin hema hûn ê wisa weshetî hûn herin cennetê. Îbrahîmê Edhem Xwedê razibûna Xwedê ser be. Xwe li male ser doşegê re dirêj kir, got ya Rabbî tu min bî cennetê. Rabbî tu min bî cennetê teqrer kir ser banê xênî hat. Bêjin ser banê xênî hat, çû ser banê xênî zilamkê ser banê xênî ye. Got zilim tu li vê dê çi dikî? Got li deva montaviya lê diger. Got deve û ser banê xênî. Got cennet û ser doşegê. Got cennet û ser doşegê. İbrahim Ethem got Xwedê xeberê te. Sibê got diya xwe pîreka xwe got xatirê wê. Ceyê got filan bê Xwedê xatirê wê ez got pîreka xwe te bibezê te azakim jî. Xatirê wê ez herim çû. Çû wan dabû hekî mehekî filan wan dabû rojê pîrekê hat got diya wî got ala min duh li ber devê vê deniza hane dîtiye. Ber devê vê deniza hane dîtiye. Sibê diya wî pîreka wî çûn wê li ber devê denizê rûniştî derziya dêz deyê wê kirasê xwe didirû. Kirasê xwe didirû diya wî gotê kurê me ev çi ye ev çi hal e te dej wê meznatiya dinyayê ew ê filanê te berda. Te wa kir derziya xwe avêt barê. Ebid barî min dedik pê biçû masîkê derceyê kir devê xwe de rabe kir got kerem ke. Min dereng anî hingî masî dihatin turafa wê. Ê goya dê ev çêtir a meznatiya min dinyayê min dikir. Îca meznatiya dinyayê me dîtiye. Me zaf dîtiye. Em ji Cizîrî bigire Misêbînê hidûdê Sûrî û heta em herin Wanê. Bilîsê em nava eşîra bû çûn û hatin û me dîtiye. Me axatî jî kiriye. Em îro lê nêrin. Berê îslamê em li heqê îslamê heq dinêrin em nêrin ew tişta me kirî hemî batil e. Hemî boşê. Hemî boşê. Heke em bizanin hemî boşê. Îca Xwedayê me dibêje tobe bikin ez tobe qebûl kerim. Îca em ji xetayê me kirî em ê tobe bikin û em ê ji wê deriya Xwedê de heraket bikin belî Xwedayê me me bi xatirê qenca û yê ewliya û yê enbiya û pêxemberan me efû bike. Xwedê ji we razî be Xalê Mîrza. Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê ji te razî be Xwedê hawazî te be. Merehetsizî belkî dawa qusûrê nebe. Na estağfurullah. Estağfurullah. Ser serê me hatin. Xwedê xêra we mezin ke. Xwedê ji we razî be. Xwedê me Xwedê me jî Xwedê me jî riya we dûr nekê û me jî dernêxe ya Rabbî. Belê temaşevanên ezîz em mêvanê Xalê Hecî Mîrza ne. Sohbetek xweş me bi hevdu re derbas kir, wekî ku we jî temaşe kir. Mêvanê me jî hatin a rastî. Xala Hecî hûn jî kerem kin, kerem kin werin vî alî. Belê. Îndî em ê bernama xwe êdî êdî biqedînin bi van nesîhet û bi van tewsiyê Xala Hecî Mîrza. Belê ez vê jî dixwazim bipirsim. We di nav sohbeta xwe de got min erebî nexwendiye ne wisa? Na min Quran xwendiye. Paşê we xwend. Paşê min xwend. Hingî dema em koçer jî min çar cizû xwendibû. Lê min terk kiribû em mam heta satim sê dê ma satim sê dê min dest pê kir niha elhemdulillah xwendina min baş e. Elhemdulillah Xwedê ji we razî be. Xalê jî hûn jî bi xêr hatin ser çava re hatin. Em wê jî nas bikin. Navê min Mehmet Tahir e. Ez xelkê Şervanê Îstanbulkê ye. Gundê me Îstanbul e. Ez 35 sal li Sêrtê îqamet dikim. El Milli Eğitim de memûr bûm. Emeklî bûm. 1977 de Xwedê me da naskirin. Xwedê me nas da naskirin. Halbuki heta me hev nas nedikir. Di ba me de ku digotana koçer me nefret kir bilhesa dûdêran. Çünkü ewan ziyanê me dikirana me jî pazê wan didira. Navbera me nexweş. Lema nev qebîle wan. Qebîleyê başqe. Yani dûdêrî heft bab in. Heft bab in nasana ema me hecî. Hem babekî başqe dihata. Inca Xuda me da naskirin em bîne bira. Elhamdülillah. Dema ku Xalê Hecî Mîrza ji wan re pêşkêşî kiriye, tim û daîm di rêya Îslamê de meşiyane, xwe ji nebaşî û gunehan dane dûrkirin, xizmeta Quranê kirine. Bi dîtin û bi xeberdana Xalê Hecî Mîrza em yeqîn in ku wekî.